Dema we xweş be bênerên ezîz û delal. Îro em bi we re ne bi xelekeke nû bi bernameya me serpêhatiya malekê. Îro em ê weke her car derbasî malbateke Efrînê bin. Çîrokên wan ku çawa îro jiyan dike li dûrî Efrînê. Weke ku em dizanin jî ku cejna Remezanê nêz dibe. Di vê demê de ew êşa wan her ku diçe zêde dibe. Ji ber di vê cejnê xwe de nikarin ziyaretê cihên xwe pîroz bikin. Her wiha em ê ji wan pirs bikin ku çawa wê vê cejna xwe yê Remezanê pîroz bikin. Bi me re bin heya dawiyê. Merheba ji we re em îro bûne mêvanê malê we me xwest em derbasî cawa bin ku em hevdu nas bikin. Bavo destpêkê cem te de em te nas bikin. Nivî te bi xêr? Li ser serî me ser çavê min novî me Baziqlê ye ez ji bajarê gundê Şiyê me. Çar tene gundî Şiyê hene bajarekî Qûflaz e, Xaş e, Cewher e. Ê bi min re dibêjin Ebû Mezlûm ji Şiyê. Elo selam. Eley semek. Bavo bi xwe gundî Şiyê ka ji me re em nas bikin gundî Şiyê yanê bi çi navdar e? Gundê Şiyê bi zeytûna navdar e, bi rezê xwe, bi hejîrê xwe, bi her tiştî xwe. Nîska diçînin, baqila diçînin, genim diçînin, ti ce diçînin, çi dixwaze diçînin. Em vê em tim di kar de dişixulîn. Me kar dikirin, em diçûn pehliya, em diçûn me kevir bar dikirin, em diçûn cebalê dişixulîn, em dipekîn, dibezîn, me xwe diîşand. Eyşetî me rind bû, pir rind bû. Bavo texmîn gundî şîr çiqas malbet tê de ye? Ê wele nizam çar gund in e. Çar gund in e, mezin e gund. Gundî şîrê mezin e, çar gund in e. Me boxçe diçandin, me xizmet dikir, em dişixulîn. Em dişixulîn bi kedê xwe, me dixwar bi kedê xwe. Me tu kar nehiştî di dinyayê me kî kirî. Bavû niha em bên wek cêt, pêrû, şikeft di gundî we de hene? Şikeft hene. Şikeft tevî digotin gelê qehbe şikeft tê de hene. Li gundî jorine hewa. Qeracî Şemo şikeft hene. Şikeft pir in di şiyê de. Gundî şiyê ê kevin gundî şiyê ê kevin bajarî şiyê Di ortî şiyê de di bin tirba de ye. Di bin tirba de ye. Bajarî mekin di wir de ye. Gundî şiyê pir zengîn e. Heta tu bî bes zengîn e. Bes demê ke şoreşa me çêbî û dijmin êriş ser me kir, dinya gîj me dihesidê. Dinya gîj me hez nake. Ji bo çi? Ke em miletekî kurd in. Em miletekî kurd xwedê em dane ser erdê, dijmin tim li me heyrî ye. Yekê me bi çi tûnî ji dinya roke, çi tûnî yekê me pak bike, çi tûnî yekê zimanî me ser me qut ke. Ê çima li me hane dike ma ne em jî însan in wek vê alemê ne. Xêrê ji me dihesidin. Niha wek gundî şiyê ev nav ji ku derê hatiye? Ev nav gundî şiyê bi xwe Şêxmûs ew Şêxmûs ji meydana hewa bi xwe şehîd bûye li meydana ziyaretê xwe li meydana dibê Şêxmûs miletî şiyê kuşt. Miletî şiyê jî çi kes in wê derê ez nizanim bes êg min bîstî êg ez zanim nav li şiyê kirin gelî şiyê hebî diherikî gelî şiyê. Di hemî sê hemî jî avê gelî şiyê diherikîn. Wê çixino av qetliq bû cem me. Ê miletî me heftê çend mal diçûn ber gelî şiyê. Serî xwe dişiştin, kincê xwe dişiştin û dihatin. Heftê neqilkê. Wêştê nav li şiyê kirin, şiyê. Diçûn kincê xwe li ber diştin, serî xwe li ber diştin. Qirş pir bûn. Milet bi kêf bû yanê. Î bi erebana diçû. Ê ki bi heywên li piştê heywên siyar dibî diçûyî yanê wê çoxê ka wê çoxê ka naka. Ferq pir e. Wê çoxê başqe bî. Belê bavo me berê xwe bidine cem te anê. Kam te nas bike navî te bi xêr e? Navî min Wahîde Ehmed Bekir. Ehla û sehlan ji wa re, ser serî me ser çavê me. Zarokê te hene wane? Bes yek e. Ji te re bêle. Tu jî ji gundê şiyê lê na? Na, ê me ji xwe ji Gûliya me, nahiyê Raco me. Ehla û sehlan. Texmîn tu bi xwe li gund rûniştî lê ema tu li bajêr bî? Na, me ji xwe me çavê xwe vekir venekir em li Efrîn bîn. Me xwe li Efrîn dî. Em li Efrîn mezin bîn û der bîn. Hûn çend xwişk bira bûn? Em çar bira kine û sê xwe kine. Xwedê we çav re bêle. We heytî xwe çi bi hev de derbas dikir? Em li gund neêşîn. Me li Efrîn. Lê me xwedî nedî em li Efrîn bîn. Ê jiyanê we di Efrîn de çi bû? Şertê me bofikî min qesab bî. Mesela sêşemê diçûyî de bazarê tewir dihanî dihat. Me li mal şerjê dikir. Em vê re rehet dibî meselen te me vê re eyar xwe dikirin, me cire kar dikir, av dikir yanî ki kar me bofikî xwe re har dikir yanî. Îşte meselen li mal bî hêsa derdixistin ji dêwêr. Me cire û derê me dişişt, me cire guştîn de tebiqand, seletîn de hazir dikir dêkê min. Me tirb li rengê dixistin jê re. Yanî me tiştîn de gî hazir dikir. Saet pênca bofikî min re dixist makîne dihat dibir bazarê. Yanî goşt difirot bofikî min şîşik. Derveyî wê wa tu kar kîre lê ne li mal bû. Bes karî mal. Bes bofikî min bazarê dişixilî. Em diêşandin. Tiştî em bên ten tene rîs we bi xwe dikir. Na. Bes karî mal me dikir. Karî mal. Karî mal. Em ne jî karî çolê jî. Texmîn tu çend salî bê piştre tu zewicî te mala xwe vekir? Emrî min 33 bî min mêr kir. Badê xwek birakê min giya mêr kir ez tenê mam. Ez û birakê xwe tenê man. Ew badê şerê Efrînê ew bî. Em ji Efrîn derketin. Em wek sal nîvekê li Telaqreh rûniştibîn. Hinek şîşiyê bîn cîranê me bîn. Mobilê min û kulfetî min va çêkir. Nasîb bî me ev dibir. Wa me hatin wa care wa hev di nedî wa hatin fitarê. Me di heyetê xwe de hev di nedîbî. Te şerê Efrîn de me li vir hev di nas kir. Me hev dibir. Yek cara min ziyara diçûne gundî xwe ji Efrîn diçûne gund esnê mûsimi zîtûn. Wa karî çolê derba kiriye. Lê karî gund me kirî. Meseln me yê daxa tirşê em diçîn tirşê xwe me diçinî. Me tirşê xwe diçinî me danî mal me dîkê me gî dikita dikir tene. Îşte me dibir bazar difirût me pê mûnetê xwe tiştî xwe dîdina. Û ez me yê zeytûne zeytûn em gi diçîn zeytûna. Ez bavkî min dêkê min bes xokê me yek li mal bî cem qiçka bî dixwandina wina li cem kendi bî. Ev dêkê xwe bavkî xwe re diçîm zeytûna. Erê karî çûlê bes ê me me ê ne ê xelkê. Ê me bes ê xelkê cara em neçîne. Wa mûnet wa ço çêdikir. Naka mîsal em bên wextê berve zivistanê tê tedî bostiq. Em bên îşte mûj digitin der tiştî hane te bi xudanê xwe re dibî alîkar bi dêkê xwe. Dêkê min rehet dibî pir. Me vêr hore dikir yan ne me hore nedikir me vêr hore dikir yanê li. Eydê we çû bî we çû eydê xwe pîroz dikir. Eyd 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 barê xweş bî. Eyd noko eyd barê me me hene dikirî me digot em kî destî xwe hene kin. Me bi kêf dikir yanî barê me hene danî dêkê me distiro destî me giya hene dikir me xew dikir heta sibê me rod me destê xwe dist destê me sûr dibîn. Yanî me kêf dikir. Me kinc dikirîn me digot em ê sibada xwe kin. Me hilî dinan kincê dixwe meselan hişa meselan qûndira vana kurtik van çi bî me hilî dinan. Me digot em ê sibada rova eyd e em ê xwe kin destî xwe em ê bişûn em ê kincê xwe xwe kin em eydê xwe bikin. Me wana derbas dikir yanî pir xweş bû yanî berê. Wek cîran û diçûn cem hev dihatin we tiştê eydê em bên kumbene kekin we bi hev re çêdikir alîkar dibûn. Her kes karî xwe bi xwe dikir. Her kes karî xwe bi xwe dikir. Mesela kumba bona çi ba her kes bi xwe dikir. Yanî kesî kesî li xwe re nedikir. Heyetekî xweş bû wê demê. A heyetek xweş bû berê me. Berê eyd eyd bû yanî. Eydê qurbanê mesela bi fikî min diçî qurban danî berê eydê bi du ro min mesela qurban danî dihat me gerê da ji xwe re sibê eydê bi fikî min şerjê dikir. Me hinek bela dikir hinek me ji xwe re dihêşt. Nîvanê me ji Heleb dihatin me tê min bî derbîn. Yanî kêf xwe yanî berê pir xweş bû yanî. Bes nika kuk kuk nizim tamê eydê kuk nemayî. Ne wekî berê ne berê em kêf bîn. Belê bavo em berê xwe bidine cem te cara ku din. Ka ji me re behsê cejnê bike di hundir şiyê de. Cejnê we çûta derbas kirin. Nika tu nê ke wek mezinit me pêşî me digotin eger eyd dihat ino mesela em bên du mal be ji hev qeherîne der wê demê şe digot eyd e silhetiyek dike dike yanê gereke hev silheti vê malê de çê be. Cemel li mentiqê li gund berî eyd werê resepiyê di me mezinê me ji Xwedê berjêr. Gul xwe dinan digo filan gundî filan cî di malbat bi hev re de nakin. Ê em çi bikin digo em ê herin bigihînin wana, em ê wana li hevdî bînin. Xêr e ji ber ku îd tê. Îd were bi hevdî re de nekin nexweş dibe. Hezkirin kêm dibe, yekbûn kêm dibe. Ku em ê herin vê malbatina li hevdî bînin ji berî îdê. Em ê li hevdî bînin. Milo bi hev re deng kin, îd hat, milo kêf û şahî derbas be. Ê de gi wê çaxê jî gi berxeke, gi dîkeke, gi kehreke şerjê dikirin, xwarin çê dikirin, her malbet danîn cem hevdi, li hevdi danîn, hevdi maç dikirin, şorê xweş bi hevdi re dikirin, li hevdi dihatin. Ê îd dihat se, deseke re qelfe bi qelfe, çi keçik bê, çi pîrek bê, çi xort bê, çi kal û pîr bin, giştik Li ser hevdî digerin, îdê xwe bi hev re dikin. Sibê îdê qurbanê derin ser tirbo, îdî çûçik derin ser tirbo. Ji bo çi ewna derin ser tirbo? Manê çi derin? Dibê wek însanekî girtî xwe di hepsê de bê. Te herê girtî xwe saxin nekê. Ew girtiya dibê çi? Dibê te li vê dinyê mehrûm kirim, Xwedê te jî mehrûm bikê. Dikê xêrekê ji wê re bikê, bi destê rastê dikê bikê, î çepekê nebînê. Û tikê çerê wê xêrê nebe. Seke sibê îdê him girî heye û him ken heye, him şobînek heye. Xêr e. Îdê degirî li miriyê xwe digirî dibê filan kesa hebû ê îdê xwe me bi hev re bikire îşte ê hona xweş bû ê hona rind bû ê li ser tirbotên îcbarî didê girî. Ê ile jî dikê sibê îdê qurbanê here ser tirbo ke Î di tirbê de nemirî, ê mirî em in. Î di tirbê de te dibîne çaxê tu tê ser. Tu kê zanibe kîjan tirbe kîjan rêke tu kê pêl tirba jî ne ne here ber serê fatihê bide tu kê nedê girî. Fuqarakî destê xwe li piştê te dirêj kir didinê tu kê te nekê. Tu şoro bike ew xêrê te şewitî li bûşê çi. Dil dera rûnê heval de li bûşê çi. Berê hono bî. Yekî xêrek bikira nameşê tê rê bes zeketî xwe bide lazim e li gidera xeber dê manî înadê jî hew jî bide. Çayê ge zengîn li feqîre nirî zeketî xwe da xêrê xwe lê kir filan kir bêval kir karî xwe pê kir gî dibin yek hezkirin zêde dibe mihebet zêde dibe û yekbûn jî çê dibe. Serok Apo bi xwe jî digo digo ge di mere piştê xwe bi hev din dor diqe. Dewletek pê nike ge. Gundek piştê xwe vev dide, dinya tev de lê robe pê nikêne. Xêr e, bi doxirliqê ye, bi rastî ye. Ênoko me jî, me jî piştê xwe daye hevde bi doxirliqe, bi rastî ye. Seke em tiştekî pîs dibînin, em dibînin dinya hinekî pîs e. Na, ne waya. Em tiştekî rind dibînin, em dibînin dinya kî hona rind e. Rind e rast e, rind e rind e. Bes pîsliqe, yek pîsliqê ji xwe re dike ma. Ez, em ê çima bikin? Em heta ji me cate, em ê nerindê ji nav xwe dûr çekin. Wek çû tu gemarine dicîkî dibînê tu dibê ez tûrik im, ez dûr çekim. Min re nebînê wê gemarê were min ne ev bibînim. Wano. Niha em bên wextê mûsim te milkê xwe radikir, te mûsimê xwe radikir. Te dî mesela di gund hinek hene ewqas milkê xwe tune ne yanê. Bi hev re alîkar dibûn mesela em bê çi zêd dibe, çi ji alî fewakê dibe. Erê. Tu biço. Sêv biçinîno mesele te tire biçinîyo, te gûz biçinîyo, te çi bikiro tirş bikiro jê didon te. Î tune didonê. Vê pereyanê didonê. Digo çima ez ê bixwim hewê nexê. No hew jî wekî min bila hew jî bixwê. Yanê zeytûn weno. Tu tu çi dixwazî giştik weno. Culî rezo berê beloş bî. Noko bîyo pere em nikin sormokê bixwin. Noke jekî em hotine ji Êrfîn derketine em hecirîn hotine vir em ne kên sormokê bixwin, ne kên şûrbok şîşperego bixwin, ne kên xewro kufto bixwin, şîvêt berê pok nemon. Hevalo min, çavê min, tiştî pok wekê berê nemo. Bes çi? Gotinêk seroketê me re kirine em ê wê gotinê bîrê xwînin. Gog em ê şekê nebînin em rihmiyê nobînin. Em birçîbînê nebînin em tîrbînê nobînin. Ge em çi nebînin, em bela nebin, em kom jî nobin. Em kê her tiştî ele bibînin. Bin vê çadirê serdemê, xweş e, rind e, cennet e. Xêr e, ji mentîqê me noka çêtir e, noka mentîqê me dijmin tê de ye. Ge dijmin jê bi derê sed salî di anca em herin wê bînê gemirî ji wir pak bibe. Cem e, cennet e, destî dijmin jê naqetê, destê de girtî. Xêr ket Kobanê jê derket. Xêr bereket ji Kobanê ne wekî cem e. Cem e cinet û ji cinetê xweştir. Miletî me jî pir rind e. Em pir rind in. Behs şoşmî çê dibin. No meşê şoşmî çê nebin. Xwecî comê dîso şoşmî vê re çê dibin. Odî me rê hevdu tenezul kir. Dengê te sax be bavo. Dengkirinê te xweş bû. Zaten mijarê me berdewam e dawî nebe. Saeta we xweş. Belê bavo di destpêkirina şoreşa Rojavayê di 1001 vir de Wê demê tu weke setekî Efrînî di hindura Efrînê de rolê te çi bî? Yanê me dît no wek gelê Efrînê êdî dî xwe bi rêxistin kir. Çi komîn dibe, çi meclis dibe xwe ava kirin. Tu weke setekî Efrînî te wê demê te çi kir û xebat kir? Rolê te di wir de çi bî? Di gundîşiyê de em li ser Herezo digerîn, Hêzo Cewerî, me milet derdixist Hêzo Cewerî ê Ê bi ço em bi derdiketin. Ji ço jî bî temetîk. Em bi temetîko derdiketin. Me porostinê xwe dikir heta tu dibê bes. Çi ji me dihat xwestin em li ser korî xwe disekinîn. Gi korî ceboyî bo, korî hereziyê bo, reîs herez bo, çi kî kor bo me dikir. Vê gotin, vê teredut. Na me tu bê ez dikim, ez nakim. Ha me dikir korî xwe. Korî şoreşê tê xwestin. Serok digot Sonîk, Sonîkê ji emrî xwe li bûşê medin, deqokê li bûşê medin. Xêr e, digot î ge mêjî min girtî, î ez nas kirime se, no meşê deqok korî xwe li bûşê bide. Ê de no ko li vo derê îşte em kol bîn orta ê keç û xort ê ciwan dikin. Wek serok got, got me bi ciwantî kir, Em ê bi contî jî bi ser kevin. Ku em mineto ji kesî nakin, ku çi tişt çêbî ku em ê loma ji xwe bikin. Em ê loma ji nefsê xwe bikin. Bavo wê demê wextê min diçûn cem milet, milet derdiket lê ema yanê muarid wî tiştî derdiketin dernediketin parastinê xwe yanê. Yanê derdiketin, nabe dernekevin. Milet gî derdiket. Karî xwe te dibû ta kar, karî xwe dikir. Karî xwe dikir û karî xwe jî Bi sere dikir. Xîloftê tune. Temam korî xwe dikirin. Ceddiyet digirtin ne wekî noko. Te cî xwe tu sozîya te girt wê demê? Cî xwe hêza cewerî de me girtibî. Me korî cepoyî dikir. Çi kor bo to xwestin me dikir muhim li ku derê bo to xwestin me dikir. Ge ez hera ser diketim ser hocê çî manê dorê di merxê. Milet nere dora qut neke, der neke, xêr e, seroketiyê çi digo? Digo vê dorina sibe de ê me ji dijmin biparêzin. Zirar e, milo zirarê neke. Yek zirarê dike, men'ê bin milo zirarê neke, xêr e zirar ne rind e. Tu bî dostî pkk dike çi korî rind heye zikê li dinyayê bike. Dike korî pîs neke. Xêr e, demêk tu bi me re bî se tu ser me te hesîb. Niha wê demê em bên di gundî şî de te dî mesela mûsim piştî date rakirin ser milet jî bere tu digo alîkarî ji bûna partî em ew dikin û digerin. Kesî muare derdiket lê alîkarî gi didan. Em bên hinek pere bû hinek tenekî zêtê bû herek çi jê destî wê dertê. Hevala delal pêçê destê te gî neyekin heva yek ê dudiyê Gi me digo tewî kes nedimo di mol de. Gi me digo zeytûnê heşîn gerekê hevalan e. Tu xidan zeytûn bî tu dihat te tûr dibirin. Te çend tûr kirinê adî ye. Zêt te çi da adî ye. Behs di me de şexsiyat hebîn çi dikirin? Digo dike fokusî bide. Yew zor meke. Serok Apo çi got? Got yekî zengîn sed hezarî dide, got yekî fuqara hezar weraqî dide, got wê hezara, got yamaca wê sed hezarî. Tu çima zor dikî li milet? Milet mîşînin. Milet miletê me ye me. Çima hûn milet dişînin? Yanî pir şexsiyatên me di hebîn, milet dişandin. Ê şexsiyat noka ji berê pirtir bîne. Şexsiyatê noka me xira dikin ji berê pirtir bîne. Kîjan a? Wayî ge dizîye dike. Weyî gereksizîye dike û dibê çi Xwedê enedî me, pkk enedî me. Law li min seke, bêçare, bêçare Xwedê te dibîne tu çi dikê û pkk jî dibîne tu çi dikê, rêxistin jî dibîne tu çi dikê. Tu ge pirê qoling dike, tu gidî kepazeliqê tu qebûl dikê, bes li hember te însan heye. Nikane çavê te ku te bêhona meke. Bêhona meke tu dibî tu fesoçol min dikî. Na ne fesotê. Rexne û neqid merov pêş dixin. Niha piştî ew qas sal yanê wek jin tu gotin jin bes karî mala û zoroka xwedî bike. Lê em di vê şoreşê de jinê pir gavekî baş avêt. Yanê him eskerî de him siyasî de cihê xwe li her derekê girt. Tu ser vî yekê dibê çi? Ez ser vê yekê dibêm berxwedan jiyan e. Jin jiyan azadî ye. Jin jiyan tim azadî ye. Bes çi? Seroketiyê bi xwe bi wê emrî xwe û wê şexsiyetê xwe bi jinê re got ku jin jiyan azadî. Xêr e ku jin jiyan azadî sebeb çi ye? Sebeba xwe manê heval şehîd Arîn Mîrkan, Avêste, Zîlan, hevala Sekiye Alkan sebê xwesî van qîmet da jinê û jin xwînetê nake. Jin dinyê xerabê xwînetê nake bes xurt xerabiyê dike. Te nas kir? Xurtê xerabiyê bike, di ku de biye bike xwe xilas ke. Bi hesê xwe digere. Ne we. Wêstê serok dibê jin jiyan azadî. Em jî dibin jin jiyan azadî. Berê jin no dixistin. Jin kî dikuştin. Ber ku dike çi bibe? Tu vê jinê xir lê dixînî. Tu vê jinê nikê bi xwedî bike, tu xir dikeve ber kunî vê jinê. Nokol vo derê ji we. Bi te hezar û bi 3000 û çi heye dibe em ji hevde hez dikin. Te tu ji hevde hez dikî û tu dibê xir tu nokol jî berzê. Sebeba xwe çi ye? Mihasebe kêm e. Mihasebe kêm e. Pir ez zanim xurt û pîrekê hevde berdî qiçkî çûçik li Ursê derbe xorî. Kî kê xizmetî vê qiçkî çûçik bike yar? Tu xêr hona dike sebeb çi ye? Temo tu kurd i kurd tu dibê ez kurd im. Te got ez kurd im tu dikê îşê rind bikê. Te dî yekî gotinek li hember te kir, gotinê lê vemegerî. Dindirî xwe ke, qofî xwe bigir. Denmek. Milo ê te kêm bê. Ê te kêm bî tu bi nokevê. Te xwe olçax dî tê bilind bibê. Te xwe bilind dî tê olçax bibê. Her tişto. Û tim tim em girêdayê şehîdên xwe destpêkê ne. Heval Heqî Qerar, Heval Xêrî Durmuş, Kemal Pîr, Elî Çîçek, Mezlûm Dogan ez bi qurban xwînê wan bim. Yanê gotinê wan ketî mêjî me, ketî mêjî me. Yek bi sîlehê li mêjî me xe, mêjî me belav bibe, her niqtak mêjî me şehîd dike. Dilê şehîd o, dilê seroketê di dilî me de çandî ye. We nas kir. Yanê min û dijmin ber xwe nedê. Ne bi wela ez eke kurd min nehiştî. Kurd heye û kurd li ser xwe ye li pê ye kurd û kurd jî ne kurdê berê ye. Û em em dijminî xwe jî li hember xwe çûçik nabînin. Em qoserî vê dinyê gî dibînin. Milo dinya gî zanibê. Qosirê av ke. Vê tiştî dibê li mentiqê xêr dibe. Ma kurd û tu di mentiqê de tune ye. He? Dijmin li didî rêxistinê re bû ku min min pkk tineyî kir. Ma tu ne li wir e çima? Ma vê qiçikî çûçik çi guneh kirî tu şarjî dikê û tu kêro lê dixê lê dixê wî tu kêre dike sti û tu di bîrê wer dikê sebeb çi ye? Hûn şêr in werin şêr li hember şêr bi sîng bi sîng werin ez bi qurban we bim. Demê ke 58 ro tu ko rû em ber xwe din tewre lê dixînê em nizanin. Kulfetî me bi şêkirê lin qut e, ev piskilêt tê berdim ji Êrfîn heta Cebel Ehlam. Teyare li hofê me digere dibê xurm lê dixe, dibê xurm lê dixe. Xêr e welo ku me revin. Sebe çi ku me revin? Em revîn me qeweta xwe tenê hişt em têk çûn. Em bi vir ve derketin. Ge em ne revîbûna tiştik nedibû. Kî dibê çi milo bi vir re dikin. Em ne revîbûna tişt nedibû. Ji Êrfîn de ez têm ji hêstira çavê min dinyayê nabînin. Di wir de çi hat bîra min? Serok Apo got, got tu jinê xwe, pîrekê xwe, qeçikê xwe tu dibê tu diya xwe ji kê re dêlê? Diya me kî ye? Axa me ye. Me axa xwe sûy xwe hişt em hatin vir ax Efrînê ax Efrînê. Em ê wê gotinê nekin. Em ê loma ji xwe bikin, sûc bî xwe kin. Serok Apo got, got rojek hat got sûretî min ra mekin mêjî min rakin. Te nas kir? Niha em bên wek behsa zimanê Kurdî bikin. Yên te dît wê ez nê rejîmê de wextê em diçûn dibistanê me newêrî bigotin ne hem em kurmanc û me newêrî em zimanê xwe jî me deng kirin. Erê. Lê piştî ew qas sal yanê dibistan artıq bawêgê resmî bi Kurdî tê dandin. Te îtîratê te li ser vê yekê hebû lê na. Çoyîk Mezlûm Dogan ji nav hevala derdixin dibin derin xêr hebs difetisînin dişewitînin. Orî Mezlûm Dogan dikin tûrî nelûn dikin tewrêr bane çedikin. Heta noka tirbê şehîd gîtine. Te nas kir. Pê re heval radibin di hundirî Diyarbekirê de di hundirî hepsê de radibin dibê we Mezlûm Dogan şewitin çavê me bi şewitandinê naşkê. Çiqas me bikujin em weko zêde dibin. Te nas kir bi xwe li şûnê avê niftê tînin jê re îçîcik dane niftê didinê manê pê bimirin niftê dikin hev de hev hevalê destpêkê xwe benzîn dikin êr ber niftê li xwe dikin êr berdin xwe xwe dişewitînin dibê em şopê Mezlûm Dogan bernadin. Yanê serok şopa Mezlûm Dogan bernada me geş şopa Mezlûm Dogan bernada û noka bûyîn bi milyono. Evî ser şehîdên me gişt bi milyono bûyîn. Dijmin nike me tineyî bike. Anca Xwedê jor me tineyî bike. Bes anca Xwedê jor wê zimanî duyî me ser me qut ke. Kes nike qut ke. Niha di wê şoreşê de wextê êdî şoreş dest pê kirê gelo kîjan jiyana xweş bû? Jiyana di eslê şoreşê de xweş bû lê berî şoreşê xweş bû? Na berî şoreşê xweş bû û şoreşê dest pê kir hîn zêde xweş bû. Berî şoreşê jî xweş bû lê şoreşê dest bi kar kir hîn zêde xweş bû. Bavkê min rehmetî digot çi Xwedê rehma xwe li miriyekê got Ebû Mezlûmê min got yarim got Xwedê Rebbil Alemîn êkê peyokî ji me re şerqê de bişîne û pêxember e ha. Hewî ji me re şerqê de were pêxember e. Ke em qîmetê zanibin em ê zêde bi ser kevin. Ke em qîmetê nizanibin em ê zêde êşekê bibînin. Em ê zêde êşekê heta em bi ser kevin. Noka rast e, noka tê ci. Serok girtin Me, dinya çiqa mezin û fere ye, wek hevala Şemdîn gotî, dinya çiqa mezin û fere ye, cihê serok Qoserî hêlîneke, hêkeke tune bî li vê dinyê, Îmraliyê. Xêr e em ne erbabê xwe bûn. Demek em erbabê xwe bûne se, cî xwe bilind ê xwe bû. Cî bilind ê seroketiyê bû. Û seroketiyê heta deqê em dimirin em ê jî wî bernadin. Li ku derê niqta xwîn di canî me heye? Li ku derê canî me yî kîbar nazlê ye? Gi ji me hat xwestin em ê canî xwe jî bidin xwînê xwe jî bidin. Ji bo şehîdê destpêkê ji bo vê axê ji bo seroketiyê. Belê bavo saet xweş. Hata xweş te. Yanê te şoreş te ji me re baş nirxand. Destê te sax be û dengê te jî sax be. Belê wanê em cem te de pirs bikin. Niha di şerê berxwedaniyê serdemê de, te dî wê demê êrişekî hûva nebû yanî li ser Efrîn de hat êrişekî ku ne di balê her kesî de bû. Wê demê tu û xudanê xwe ve li ku derê bûn? Ku te bi xwe got te got em li Efrînê bûn. Yanî wê êrişê de we îhsasî we wê demê çi bû? We çi xwe parast? We rastî çi ehdesa hatin? Walla wê daxê daxê tirk kecû me kirî saet çend bîn? Saet çor bîn. Me kî av germ bikir me kî seri bişitana. Saet bîn çor me cokê ser kir Hisê derbo hat teyare abî. Hisê derbo hatin. Em tirsîn. Em revîn ketin hundir. Jinê birokî min birokî xwe re deng kir got çi heye? Got ma tirsin got tirk li aw li Efrîn dixînê. Avêtin timî li nixteya hevala xistin. Li tile endarê xistin, li coyê lêlî xistin. Yani em tirsîn yanê. Ne em netirsîn em tirsîn yanê teyare hat. Heşt bîn çiqas teyare bîn ez nizanim. Li min pir teyare rabîn ser Efrîn lê xistin û bi şev jî radibîn. Bi şev jî rotbî lê dixistin, li meslexê dêwêr xistin, lê mirîşka xistin, li coyê qîbarê xistin, li gidara xistin. Yan em pir ditirsîn. Û bi zed bi rû em adî em der me derbas dikir. Me karî xwe dikir, me der dikir, em ew dikir. Bes dibî hêva saet bî nehe em ditirsîn. Dibî saet nehe teyare da radibî dihat. Teyare tirka radibî li me li Efrîn dixist. Saet niha bi şev ilem bi niha bi şev bi debt. Birakî me li ser xêne ser kir. Ku avêt meslexê mirîşka xist û ku êl dê wêr xist û ku me bi xwe dî yanî or lê rabû yanî me seh kir yanî saet niha bi şev yanî radibî bi ê pir bi rû tune bî bi rû radibî ê keşfê radibî keşf dikir ê biçiya saet dibî niha bi şev ê herbî dihat tê dixist li Efrîn yanî em pir ditirsîn yanî. Teqrîben heta çend roj e naka berxwedanî bi 58 rojan milet berxwedan. Lê ema berî wê hûn çêne û derketin û derneketin ema em derneketin. Orta me ew tolî ma tolî bî em derketin. Derketinê we de û rastî çi bûye re hatin? Yanî di kaşê lêlûnê de yanî em ya rastî jî wê demê î makînê xwe hebû î tune bû yanî. Em em çû derketin ez û bi jinê birokî xwe û qîzê birokî xwe ve berî gem derketin. Em çûn malê xultikê gendima xew kir. Bî sibe de xeberê lê xultikê bîkê me hat ku şehîd e, ku şehîd bûye. Li ku derê lê xist? Coyî li ewê li Hozî Oqîbê lê xist. Sibê çarşemê lê xist. Saet şeşo teyare lê xist. Li Hozî Oqîbê xist. Ji min re dide nîzam bîn, ez nizanim dide nîzam bîn, sê nîzam bîn û dide û sêyekê me bîn yanê şehîd ketin. Ê robî got em kê malbetê gende bibin. Nes wê rojê malbetê lêwek jî derketin çûn Efrîn. Çûn xerabî şeran gundî xwe. Ê robî kîkê bibe em derketin yanî. Got got şeş merekê derên bi debit. Ez min jinê birakî min bî û li qîzê birakî min bî û birakî û li xaltikê şewê qîçikî şehîd ketî û jinê gende û qiçikê gende em derketin. Wê ew bîn û vî em derketin yanî. Em derketin hatin dûxir Ehrezê. Dûxir makîn Ehrezê em sikinandin î min dû zerî di kolê êkê şehîda rakê. Em bi tûnî de ê xwe derketin. Bes birakî min û dêkê min va di Efrî de pir man yanî. Yanî pir ma. Tolî orta cêş orta cêş herekê hicûm ke derketin. Dêkê min birakî min pir tê de man. Paşîna wan derketin. Em wek daha da pênc ro 20 ro em li Ehrezê rûniştin di malekê de. Heta telaq ruh boş bî. Ji bombo, daro, ge ew bi xeris xelis kirin. Paşînê camîya Ehrezê van kir ku ya milet got ma telaq ruh pak bî û gidar bî ku êkê here bila here. Wela milet paşînê ge kişî ketê. Ê me enev çîm. Ez çûm cem birawê. Ez çûm cem birokî xizaretê. Ez çûm cem wî deha dew pênc ro mam. Paşîn dêkê min birokî min derketin. Em bi hev re ew bîn rûniştin derkirin. Paşînê jî em hatin Tilaqrah. Dêkê min û xokê min ve çûn Helîsa rûniştin wek mehokê. Ez cem birokî xwe bîm. Qet ji Efrîn derketê û xwedanê te mesela û hinek derkete û hinek man. Bi te çiqas zehmet bû, bi te çiqas êşek bû. Yanî hinek. Ê ew derneketin. Dêkê min û birakî min gamê xwe natên derga malê xwe lê li norin. Yanê pezî me jî wê de xeyabî. Ê dêkê min gamê xwe natên. Ê min got wî nerin em kê xwe herin. Yanê. Belê bavo em berê xwe bidine cem te. Bavo ka ji me re behsê bike di wê êrişê de yanê bi te çiqas zehmet e. Yanê însanekî bi temen mezin helbet çiqas ji bo ciwana biêşe wê cawe ji me biêştir e. Yanî îro tu milk û mewalî xwe bêlê, tu gundî xwe bêlê, tu berê xwe bidê ciyekî ku te rûyê şeva, xewê şeva de te nediye, pir zehmet e. Ha welkî din medenî ye ku poqê serê ro wî mêjî belo bîyo. Ê di terîlê de teb'an ewno ê derin diftinin oxê ser oxê xwe, vir de netê dest ser oxê xwe xêle destî xwe ji oxê xwe naqetin den ser oxê. Dema ku me nokî dî. Dolaqek vanê serî me ê tergî rêsî deste min do bî. Hema min girt ser wê hevalê keçik wê şewitî. Min bi kurê xwe re jî got min got seke hevala bibîn min li hene wê li xwedî wê ewî derên wê şeydê derên. Û bav û milet tu dibînê milet çû e heval li ku ne der li ku ne. Çiqo birîndar. Çiqo nexweş ê di hevala me bi xwe re di nav milet de bi me re hatin, me bi der xistin. Em hatin, doşka ji Turindê vir re ser Haciz wê doşka tev de şewitiye. Ez te re dibêm, ez hatim, yanê tiştî min gund çiye çû, tiştî min êrfî çû, ger ber tiştekî ketime, ez ne ji piştî wê bûfkî bim. Kulfeto min li vê derê li Tirefet wefot kir, celto lê xist wefot kir, gel ber ketim û le neş piştî wê bû bikî bim. Bes el ber çi ketim? Niha te got pîrako min ling qut bibî ji nexweşî şêkir vê rewî ne? Te pîrako xwe çû xelas kir, te malbata xwe çû. Erebone tê vedo. Min ser kir çend diko mesxerê dikin, îtir ve dibê, dibê ku ev olî birîndar em yekî li erebonê vê dêkê mikin. Kulfetê min hez kir got werin qurban were. Were ku bila ev bimirin bila heval nemirin. Xwe di erebone wer kir ku were erebone bim li hevalî birîndar tê kin. Qoserî ku ho qoso bi dil û cîgerê xwe bi her tiştî xwe em pê vo girêdayî bîn. Bes qoserî av kir li vo derê çîçkê yonê. Çîçkê dilî me sor bî bî komer. Lê dîsa ûşmê qosî şehîd û seroketê em tê norin ê me ye. Di vê demê de te dî ji te cejnê we nêzîk be, cejnê Remezanê em ji navka de li wer pîroz dikin. Yanê û cejnê xwe min çawa biqedînin û rojî xwe ço digirin. Yê hîro bibûrinê em dûrî welat in. Yanê ti mana îdê û ti mana rojî jî tune ye. Yanê em bi wê ewê na hesê xêr e. Lano em her kes dûrî hev in. Fe em ne li hev kom nebin ti wata îdê tune ye. Hevala delal, renya çavê min, berê, Ez gundî şiyê bûm. Min li mê dikir. Min rojê xwe digirt. Min li erebana jî dixist. Me şexlîqî jî dawa dikir yonê. Ne doğru? Piştî gi em hecirîn bîn nozehîn em vir de hotin. Eke em kîlok şekirî nû berim wal ne? Kîlok şekir bi sûy pênc hezarî ekî wînim. Hîna wê şekirî nînim. Ez ti îdê nakim. Çima? Nokut çanoqek hêsinî. Çanoq qizîzîk da 100 kes şikî di cebire ê dilî me jî wenokî şikîye. Rinya çavê min in, taca serî min in e. Eyd em ê ser axê xwe bin, em ê li mentîqê xwe bin, em ê eydê xwe bikin. Em li mentîqê xwe bin, em çoyirê bixwin, em ê îşê xwe bihêşînin. Û li vir jî dîsa em ê çoyirê dixwin. Ay lika pincarê lika dû me çi pincar kir, hûn ji min re du tane bilxur kir, nov kir gêrme. Tehm lezetî xwe tune, xêr dirin tune ne. Hin jî hûr kirî êkê bi biqewlî çekê ser zêtin em xwe. Milo em li gundî xwe çewîrê bixwin, milo em li gundî xwe bono. Gundî me cinet. Mentîqê me çewî kurmînc şêsid 460 mal in oko. 460 gund e. Seke hîn mezin bûye. Bes êd li şûn me mane em li maş kesî nakin. Ê li şûn me mane dostê me jî hene, dijminê me jî hene. Bes ê wan jî ê me doğritir xêr e, wan axa xwe berneda me berdo. Ki me axê xwe bernedabo, kes nedigot axê xwe berdin. Wan wis kir û em qusîr av kir, em lomoj miletî xwe jî nekin bi carekê. Miletî me cara wê royê reş nediye, wê firtena giştik nediye. Û ji rûs wî de jî şevreşî ye. Ji rûsê wî de jî şevreşî ye. Weke Şivan Perwer digot piştê xwe medin Romê. Piştê xwe medin Romê. Kes mebin Şam şekir e, lê welat jî şînîtir e. Bes em bi vegerine Efrînê. Di wê koşê li nû dakevin, bi dahol û zirnê ve. Ha, tamam. Yanî mirozî her Efrînekî ye. Tamam. Hevalê, ez Gur mêjî xwe ez dibêjim. Gur mêjî xwe. Noka Îsraîl, Îsraîl li kê dixe? Li Hezbala dixe. Xêr li Tirkiyê naxe, li Hezbala dixe. Xêr e kilîta devî Tirkiye û dinya gî Hezbala ye. Ê fîtna dike Hezbala ye. Ê gotî kurmanc Yewdiyê didêne Hezbala ne. Te nas kir? Dibîn kurmanc Yewdiyê didêne lê miletî me pir nizane. Wê tiştî kûr pê de herin nizanin. Em ê biftilin. Em ê vegerin. Nîzam û Îranê ê di vir keve, direk li pişê me ne. Nîzam û Îran ê di vir keve, em ê ya herin mentîqê xwe, ya em ê herin şerqî Fûrêt, heta ka dar dikeve berekota. Ji her diko yek. Ya em herin şerqî Fûrêt, li pişt quwetê xwe qesedê biskirin, miletî vir û quwetê vir, em ê herin li wir quwetê xwe biyekin. Belê yanî em dibên eger yanî înşala eger em vegerin yanî înşala wê em ji wê hêvê de ne. Yanî êdî em nizanin wê çi çê be jî. Em nizanin. Em nizanin. Em nizanin. Em çûkê ser hêjin. Li Efrînê tê berê xwe bide ku? Em ê berê xwe bidin Kurdistanê. Mentîqê xwe. Efrînê, Şiyê. Em herin Şiyê. Em ê herin Şiyê. Çî git Umîtê xwe ji Xwedê qut meke. Serok Apo umîtê xwe ji Xwedê qut nake, dibê Xwedê heye. Serok Apo umîtê xwe ji Xwedê qut nekir, şehîdên me umîtê xwe ji Xwedê qut nekirin. Xêrê şehîd Xwedê Rebbil Alemîn kurmanc ji gî miqedestir doyî. Illeh kurmanc ji gî miqedestir doyî. Niha ji yekî sual bike bêxêr em nabin dewlet. Ji yekî pirsê bike bêxêr em nabin dewlet. Nizane cewabê bi te de. Çima nizane cewabê bi te de? Hevgotina Serok Apo ya. Hûn zanin? Hevgotina bi xwe a Serok Apo ya. Serok Apo got, got em miletî Kurd bi namûsê re jare ne. Em bi namûsê re jare ne. Namûs nêlege em bi dewlet bin. Xêr e, namûs bi me ne erzan e biha ye. Ha, wek hevala, we hevala li Kaxirê şehîd bûye Roksana ha. We pê bîstî? Hevala Roksana. Îsîr girtin. Tiştên hemûyî pê kirin. Guhan derd gî cer qut kirin. Û mezlûmî min li wê mentîqê bû, li dêwa bû. Wî cebilxane dikişand ji hevala re, wî birîndar dikişandin. Noka sek. Namîs nêlê ke em bi dewlet bin. Ne hezkirin. Hezkirin ku ez ê ji we siwal bikim. Ku Yewdî kî ji ev de hez dikin? Tirkê kî ji ev de hez dikin? Kîjan dewlet kî ji ev de hez dike? Dewlet kê ji me re derxe meydanê? Ew ne kî bîne dewlet? Xêr e. Xêr e ew kî bîne dewlet? Em ne bi dewlet. Meseleyê me namûs e. Yekî ji gundî me du keçik li Helebê. Ew li Helebê keçikek dimeşe ya kurd dimeşe. Yekî Helebî jî şora da vê keçikê. Lo vî çi tu vin ez beno vir. Lo got tu kî yê, tu çi yê, tu ji kotî yê. Te jê keçikê xêr got neyşê te. Doma Jackson req li eniyê xist kuşt. Birokê xwe qesob wî Helebî kir dest xwe kir dest eno req li wî jî xist ew jî kuşt. Çû revî çû Tirkiyê hukmê xwe xwar li Tirkiyê di hepsê de di hepsê derket bi rev û ket dişiyê mir. Xêr em dibîn nomîs giran e. Teb'en li cem însanî nomîs giran nomîs giran e. Li cem însanî nomîsê nos nake jî çi bike eyb e wot. Belê bavo, saeta we xweş, me îro ji wextê we jî bir. Em kêfxweş bûn jî. Xwedê wekî divê sebrekî dilî me ke û dilî we ke jî em vegerin. Belê temaşevanên me yê hêja û delal. Weke ku me bi hevdu re dît û me bi hevdu re jî her wiha bihîst ku di nav her malbetekê de, di her jiyanekê de behsa Efrînê dikin. Hêviyên wan, armanca wan ev e ku ew ê di bin çadira de berxwedaniya xwe berdewam bikin ku heya veger li ser axa bav û kalan. Lê belê di behsa me li ser cejna Remezanê ew dibêjin ku heta em venegerin li ser axa xwe ew ji bo wan ne cejn e. Ji ber cejna wan rojiyên wan li ser axa wan e. Bi vî awayî jî em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekeke din bibînin di xêr û xweşiyê de.